سرپêhatiyeka Kurdan heye dibêje dinya siyadare ye û ji me re necih û e û siwarê xelkê her peya ye lê neçarî dihêle sihadarê ji hinan re bibe mal û konek ji çadirê ku bêhna Pambûyê welat jê tê ji me re bibe dost û heval û me himbêz bike jê barana penaberiyê. Piştî destpêkirina şûreşa Sûriyê û ji ber gelek sedeman milletê Sûrî bi tevahî û milletê Kurd bi taybetî mal û milkên xwe danîn li nav tûrekî bav û kalan û berê xwe dan penaberî û derbederiyê. Bira li welatekî û bav jî li welatekî û dost û heval li kampekî û carinan jî yek ji wan jî tu kes nizane li kîj welatî ye. Li Herêma Kurdistanê jî Kurdên ji Rojavayê Kurdistanê hatin himbêzkirin dê neh kempan de. Sê kemp lê parêzgeha Duhokê bi navê Domîs û Fayde û Guwelan û çar kemp lê parêzgeha Hewlêrê bi navê Kewregosk, Darşikran, Basirme û Qoştepa û du kemp lê parêzgeha Slêmaniyê bi navê Kempa Erbet û Barîke. Lê tevî kêmbûn û zêdebûna xizmetguzariyê li wan kempan ne jî neh kon li neh kempan li neh welatan li neh buhiştan nabe mîna xaka welat û çend pasport û kartên nişteciyê werin wergirtin li welatê xerîbiyê her nav dimîne penaber. Rêjeya penaberiyê her dibe bêhtir dibe. Kuştin û birîndarbûn li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe û windayên di deryayên Yunanistanê de hîn nediyarin û bi rojane şehîdin xakê diparêzin bêhtir dibin. Ji bo van hemû sedeman çavê her dayîkeke rondikşil tim li aliyên siyasî û berpirs li Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo wê kengî bi hev bikin û bi kîjan rêkeftinê di her malekî de şehîdek yan jî birîndarek yan jî windayek yan jî penaberek û wê kengî were têgihiştin ku dar ne bi gurz be wê bi hesanî were şikandin an gomîna Seydayê Jegerxwîn dibêje eger em nebin yek em ê herin yek bi yek.